Qonaxa sêyemîn a operasyona mirovî û ewlehiyê bi lêgerîn û paqijkirina li Kampa Holê di roja pêncan de didome. Yek ji fermandarên operasyona mirovî û ewlehiyê Kanî Ehmed ji televîzyona me re qonaxa sêyemîn a operasyonê nirxand û diyar kir ku malbatên çeteyên DAIŞ'ê dixwazin Kampa Holê bikin navenda avakirina DAIŞ'ê. Di Kampa Holê de ku wekî xetertirîn kamp di cîhanê de tê naskirin, bi dehhezaran zarok û malbatê çeteyên DAIŞ'ê hene. Jinên DAIŞ'î da ku nifşekî nû ya DAIŞ'ê ava bikin, zarokên xwe di Kampa Holê de li ser fikr û kiryarên tundrew mezin dikin. Yek ji fermandarên Operasyona Mirovî û Ewlehiyê Kanî Ehmed ji televîzyona me re diyar kir ku malbatên çeteyên DAIŞ'ê dixwazin Kampa Holê bikin navenda avakirina DAIŞ'ê. Di kampa Holê yanî kampê de nava kampê de ev grûpên çete bi hemû awayî dixwazin ku kampê têxin wekû çavkaniyeke ew ji bingehekî DAIŞ ku li vê derê him eskeran nû de çêbikin him him grûpê çete nû de çêbikin û him jî dixwazin di nava kampê de istiqrar emanet çênebe. Ji ser vê esasî me qerar da. Me got em gerek e hemlakê di nava kampa Holê de dest pê bikin û ev qirar jî piştî ku emîrê DAIŞ li kampê hat kuştin Ebu Ubeyda û nêzîkî 40 kes endamê wan hat girtin. Me wê çaxê bi wan re jî him sîleh girt him Hîzamî Nasif ew jî me girtin. Kanî Ehmed di nava nirxandinên xwe de got, Malbatê çeteyên DAIŞ'ê rojane bi kiryar û çalakiyên xwe dixwazin tola kuştina emîrên xwe rakin. Ji bo vê dema ku em pêşiya wan digirin bi çalakiyan, bi girtin heta ser kuştina emîrê wan a em em vê vê barî radikin, ser wan ser ser quwetê me tehdîd dikin. Heta li ser munezama tehdîd dikin. Ji bo wê jî dema dawî ku dema emîr hat kuştin tiştekî wisa gotin, gotin ji te em em heyfê xwe hilînin. Heyfa emîrê xwe hilînin. Ê em em vê vê baş zanin. DAIŞ Heta niha kampê de nesekiniye. Tê de hevalên me jî şehîd xistine, însan jî kuştine, munazeme jî tehdîd kirin nesekiniye. Ji bo wê işte DAIŞ wê wekû bombakê hîn neteqê, karekî nake, heta ne wisa ye. Her roj mişkile hene, her roj dixwazin însana birivin, her roj însana dikin çekdar, her roj tehdîdan dikin. Hêzên Ewlekariya Hundirîn a Bakur û Rojhilatê Sûriyê 27 Çileyê destpêkirina qonaxa sêyemîn a operasyona mirovî û ewlehiyê ragihand. Qonaxa sêyemîn a operasyona mirovî û ewlehiyê ku bi armanca rêgirtina li ber xeteriya şaneyên DAIŞ'ê dest pê kir, li kampa Holê bi paqijkirina beşan û lêgerînê didome.